Tê çaverêkirin ku wêneyê bi hibrê reş û spî yê hunermendê dahêner Exjê ku navê wî yê bi diristî George Remy ye li sala 1942 bo bergê sêyem yê zincîre karakterê govarên bi navê Tintin li Amerîka hatiye kêşan, wê meha bêt li Parîsê bête firotin. Ev e nexşeyek ku di 1942 yan de ji aliyê Exjî ve hatiye kêşan. Ji bo berga albûma ku di 1946 an de hatiye rengkirin. Ev e nexşe resen e ku piştî 80 salan heta îro jî albûma Tintin dixemlîne ku bûye xewna nifşê xwendevaran. Ev wêneyê ku tê de nîşan didit serokekî resenê Emrîkî bi nîşana tiliya xwe kesekî girêdayî bi darê ve tometbar dikit, tê texmînkirin navbeyna 2.2 heta 3.2 milyon eurowan li mezatxaneya Art Coral bête firotin. Li vir nexşeyeke me ya pir bi bandor û kêrhatî heye. Ev hemî di vê xetê de ne ku jê re dibêjin xeta zelal ku piraniya hunermendên hevdem û hunermendên komîk yên ku ti peywendiya wan bi komîk re nîne bi kar tînin. Ev neqşê hevşêweya resen yên zincîrebergê pertokên serhatiyên Tintin bi navê Blue Lotus yê sala 1926ê ye ku sala 2021ê yek ji girantirîn pertokên komîk hate firotin. Pirs ew e ku her kesê bikire wê çi lê bike? Eger merem ew be ku bikire û di sindoqa paşkewtina bankê de dane, ev yek wê min xemgîn bike. Lê eger ew bikire di dîwarê mala xwe hilwase yan jî bi emanet bide muzexanekê, dê kêfa min bê. Ez di xewna xwe de jî nikarim bikirim. Lê di rastiyê de ez çi caran ji 1000 euro zêdetir xeric nakim. Ev nirxe bo min gelek e, 2 milyon, 3 milyon, mixabin ev gelek e ji bo min. Lê hêvî hene ku firotina dahatî bo yek ji bergên herê bi nav û dengên pertokên Tintin bi berztirîn bihaya bêne firotin. Weke tê gotin, wêneyê bi nav û dengê ejdehayê reş ku pişta wêneyî rengê sor e, ji aliyê endamên binemala weşanxaneya Casterman hatibû firotin ku gotine di wextê xwe de Exjê ew bi diyarî dabû babê wan Jean Paul ku serokê weşanxaneyê bû. Wî bi 10 salan e ew helgirtiye û parastiye, lê niha vegeriyaye mozexanê. Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.